Ji bo heman civatê, Hevserokê Konseya Rêveber a KCK'ê Cemîl Bayik û Endamê Fermandariya NPG'ê Murat Karaylan nameyeke hevbeş şandine. Yanî tê de behsa vê him civatê dike û him jî behsa girîngiya yekîtiya neteweyî dike. Bayik û Karaylan sê daxwazan li dû hevdû bi rêz dikin. Dibêjin, divê konferanseke neteweyî ê Kurdan pêk were. Her wekî divê stratejiyeke Kurd a hevbeş hebe û ya herî girîng jî tê de dibêjin, belgeyek ku tu carî Kurd bi hevdû re şer nekin were pejirandin û îmze kirin. Bayik û Karaylan gotin, ya yekem avakirina konferanseke neteweyî, ji bo vê hewldana me jî wekî rêxistin heye. Lê divê hewldanê bi navê KNK'ê hîn zêdetir berfireh bibe. Ya duyem, divê di çarçoveya giştî de stratejiyeke Kurd a hevbeş hebe û her kes bi hişmendiyeke demokratîk li gorî vê stratejiyê tevbigere. Ya sêyemîn jî divê di nava rêxistinên Kurd de belgeyek neteweyî bê pejirandin ku tu hêzên Kurd bi hev re şer nekin û li hemberî hev sîxurtiyê nekin. Tu kes nebe sedema rijandina xwîna Kurdan, şerê navxweyî dijminatiya ji binî ve were qedexekirin. Ji bo KNK'ê jî dibêjin divê KNK ne tenê bi partiyên siyasî re lê belê gerek bi saziyên sivîl ên civakî re bi tevahî çapemeniya Kurd re jî bidû bistîne. Her wekî ji KNK'ê re dibêje divê li her beşeke Kurdistanê bîroya xwe ya taybet ava bikin û eger ne pêkan be divê nûner hebin. Bi taybetî daxwaza komîsyonên xebatên ziman, çand, ekolojî û azadiya jinê kir. Wan got ku divê di Kurdistanê de û li ser asta cîhanê li hemberî pişaftin, xebat û pêngav bên meşandin, nexasim ku li ser ziman û zaravayê gelê me zexteke mezin heye.